Fîgûra girîng ên teoriyê fîlmên rastî an re bazîn bi hêzek xurt baweriya xwe ji dîmenên nêzîkî rastiyê dînîtin. Li gorek bazîn, di nav beşên hunerê de sînema şêweya hunerê ye ku herî zêde nêzîkê jiyanê ye. Fîlma Hespê Torîno bi gotinek ji Nîçe dest pê diketin, Belatar dem û mekanên vê fîlmê bi behskirina beşek ji jiyana Nîçe ava diketin. Derhêner li ser bîngeha Vav Ohlsdorfer keça wî û hespê wan yê lewaz, gerdunek reş û spî, her wiha nenas jî diafrînîtin. Li deştê mezinê Macaristanê xwediyê hespê Vav Ohlsdorfer û keça wî di xaniyek çêkirî de dijîn. 6 rojan, îmaj û kiryarên ku li dora bav, keç û hespê dîware dibin, li ser ekranê têne dîharkirin. Ew malbata piçûk a ku debara xwe pê hespê xwe dikin, gava ku hesp red dike ku hereket bike, malbat çavkaniyên xwe yên berdest hêdî hêdî xilas diketin û rojên dubare jî vê malbatê dikêşîne nav tarîtî û wêraniyê de. Belatar ji gava ku hesp red dike ku hereket bike pêda, di 6 rojan de ji temaşevanan re behsa çîrokek ji jiyanekî derbasî jiyanekî din dibîtin diketin. Şopên teoriya realîst di fîlmê Hespê Torîno de tête gerandin. Çîrok ji serî heta dawiyê hêdî hêdî pêş dikevîtin. Zimanê realîst û mînîmalîst li ser vegotina vê fîlmê serdest e. Di fîlmê de bi kêşandina her sahnekê de dîmenên dubare hene. Di serî de em çîroka Nîçe bînne bîranîn ka dawiyê de çi serê fîlozofê Almanî hatibû. 3 Çile 1889 de li İtalyayê Torînoyê Friedrich Nietzsche li mala xwe ya ji mara wê 6 de di rêya Carlo Alberto re derdikeve ku seyranê biketin an jî piştî postaneyê de ku nameyên xwe hilgirîtin. Ne dûrî vê şofêrekî erebeyê bi hespê xwe yê ji ser hişk re tê dikoşe yanî micadelê diketin, li gel hemû zextan jî hesp guh nade tevgerê ji ber vê sedemê sebra xwedana hespê namînît û bi hêzek ker ve qemçiyekî li hespê didetin. Nietzsche digêje cihê bûyerê û li vê kiryara hovane ya dawiyê xwedana hespê ku vê gavê ji hêrsa xwe dibûtîne û bifikirin ku Nietzsche zilamekî simbelstûr û bi misteq ji nişkê ve xwedawê ji ser erebeyê û destê xwe dixe stûyê hespê û dest bi giriyê diketin. Cîranê wî vîtînîte malê û ew du rojan li ser sofê bêdeng û bêtevger dimîtin. Heta ku gotinên xwe yê dawiyê tînîte ziman, dibêjîtin dayê ez bêeqil im. 10 salên din ji bi alîkariya dayîka xwe û xwişkên xwe di rewşek dilpak û pîr de dijîtin. Lêbelê di van 10 salane de tenê gotinekê dibêjîtin. Dayê ez bêeqil im. Belê, piştre jî Nietzsche jiyana xwe dest dide û diçe li ser dilovaniya xwe, lêbelê her çend dîhar bîtin jî ew wek fîlmekî çîroka Nietzsche bîtin jî, derhêner Belatar dibêjîtin ev çîrok e ne çîroka Nietzsche ye. Ev çîrok e, çîroka hespê bi zordestî hati qirbaçkirin tînte ziman. Di vê naberê de hesp heyînek pasîv, ecêb hestiyar dimînitin û nehîştina wî ya li vîn an xwarinê ku jiyana xwediyê xwe ditirsîne, bi qasî rengekî berxwedaniya metafîzîkî, vekî rastiyek jiyanê ya hêsan û dilşikestî his diketin. Helbet, nehiştina hespê ji xebat û xwarinê ji bo cotkarekî feqîr û keça wî destpêka dawiyê ye. Di vê xalê de fîlm ji me re dibêje ku her tiştê li cîhanê qîmeta xwe winda kiriye û çi wateya xilaskirin an parastina wê nemaye. Hebûn rawestiya ye ji ber ku ba di qelişe û tarîtî her tiştî dişevitîne. Hoş mi legyen? Egy zavar, de elő. Mire vársz?
Divê dema gemar da cîranê Ohlsdorfer yê tirsnak Bernard hat ku hindek Palinkayê bikiritin. Palinka vexwarinek fêqî ye kevneşopî ye li Macaristanê. Cîranê wê axaftinek felsefî ya dirêj dike ku dikare wekî beşek herî girîng kurteya fîlmê bînte ziman. Ew ravekirinên ku ji devê Bernard hatine dayîn bi rastî jî wek kurteya gotar û fîlmê ne. Di nav axaftinê Bernard da gotinek wiha derbas bîtin. Tiştek qewimî û di mêjiyê wan de çirûskekî di dawiyê de fikra wan ronahî kir û wan fêm kir ku ne xweda ne jî xweda hene. Wan dît ku ne başî heye ne jî xirabî. Dûre wan dît û fêm kir ku heke wisa be ew jî bi rastî nebûn yan hebûna wan jî dîhar nebû. Bernard hatiye ku bav Ohlsdorfer li ser tiştên ku diqewimin hişyar bike lê bav difikire ku Bernard bêeqil dipeyive. Bernard sembola rewşenbîrê ku nizanim bi ku ve biçin lê fehm kiriye ku Xwedê miriye û bi girtina qedera xwe hewl dide ku ji qencî û xerabiyê bêdadtir biçîtin. Bav Ohlsdorfer guh nade hişyarên Bernard û dixwaze jiyana xwe bidomînîtin. Roja dî dema ku dixwaze hespê xwe ji stralê dexînît û bi rê bikevîtin, diyar dibe ku halê hespê ji roja berê xirabtir e. Hespê ku bêxwarin û vexwarin tê serjêkirin, diyar e hêviya jiyanê ji dest daye. Ji niha û pêve, malbata Ohlsdorfer ku ji hêla tevgerê ve hatî terikandin, neçare ku tenê dişêtin li bendê bimînîtin. Benda dawiya jiyanê. Çawa ku Nietzsche gelek caran behs kiriye, ne hêsan e ku mirov Xwedê bikujîtin û derbasî aliyê qencî û xirabiyê yên dî bibîtin. Dema ku hûn di vê rêya dijwar de asê bibin, ne Xwedê û ne jî hespek biheye ku we bikêşînîtin. Divê hûn bi hêzek dijwar li hemberî tazîbûnê bimeşin, bi rastî Ohlsdorfer û keça xwe jî nikarin bêdadtir biçin û westiyayê vegerin mala xwe. Veke ku tiştek neqewimî tew bigerin jî nemimkün e ku jiyana xwe bidomînin. Her tişt di jiyanê de tezî dibîtin. Ronahî ve mirît, agir nayê tehilkirin, polê agir ve mirin, kartol nepatê dimînin, jiyan wekî cemedê tezî dibîtin. Êdî dawiya jiyanê ji bo wan hatiye. Ev jî dawiya dawî tarîtiyê de dimînin. Her ku guherbariya komekî nirxan zêde dibe, wekî di serdema me de mirov dîtina bingehek ji bo qencî û xirabiyê peyda bikin, neçar dimînin. Ew hewateye ku mirov nizanin di rewşa ku bela tar behsa diketin çi bikin. Bêbawerî bin an jî bawer bin. Xwedê heye yan ne? Xirabî û qencî heye yan tune ye? Belê, gelek spas ji bo guhdarkirina we. Dem baş hezkiriyên sînemayê.